Yekemîn Festîvala Stockholm ya Filmên Kurdî bireket. Festîvala ku di navbera 21 û 24 vê mehê de birêve diçe, weke bûyereke dîrokî hat navkirin. Di vê festîvalê de 13 film tên nîşandan, filmên bi Kurdî, Swêdî û Tirkî. Ji hêla Kurdan û biyaniyan ve hatine afirandin, lê hemû film di derbarê Kurdan de ne. Ana ka em livirin ji bûyî vekirinina Film Festivala Kurda li Stockholm'e. Film Festivala me cara yekemîn em çê dikin livir, cara yekemîn Film Festivala Kurda li Swêdê çê dibe. Û em xebatê wî dikin anka, em ketine heyecana Film Festivalê û em hêvî dikin ku festivala me baş derbas bibe. Îsal em pêşbirke çê nakin di festivala me de, me gû bira sala yekemîn festival bra bê peşperke be, festivaleke vekirî û em naxwazin tema kî deynin ser festivala xwe. Hedefî em festivala ew ye ke fîlm û ferheng û kultûrî kurdî bêrî nîşanî bin bi xelkê Swêd. Û her wiha ew kesanî ke fîlmê kurdiyan bi yek û hawir dibe, ew firseteyan nîye li welatekî xwe yan bitûne ew fîlme nîşan bin, em bitûne nîşanî bin lêre. Nayê we ma lêre nîye. Yanî hûn kurdî, hûn bi insiyet çûn wilata Iraqiyîn. Ji bo ciwanên Kurdên ku li Ewropa mezin dibin û duwarê sînemayê de kar dikin, festîvaleke wisa giring bû ji bo xurtkirina têkiliya wan bi Sînema Kurdistanê re û danasîna filmên Kurdî bi bînerên Ewropa û cîhanê. Gelek zehmet ku em filmê ku Kurd çê dikin li Kurdistanê, ku ji de ji aliyê derhêneran tê çêkirin, ji bo me zehmet ku em bibînin. Em saleke du sal al bende dimînin heta ku bi dest xînin û heta em nizanime çawa jî bi dest xînin. Min mereq dikir ev filmana ez ê çawa bi dest xînim. Ji bo min pir kevxweşiyeke ku hatin berdestê min û ez karibim werim lê binerim. Dezgehên ragihandinê Swêdê di festîvalê de amade bûn û yekemîn filma ku di festîvalê de hate pêşandan, Gulên Kerkûkê ya Feribûz Kamkarî hem bala çapemeniya Swêdî û hem jî ya bîneran kişand. Emis filma naverokeke bihêz bû la rastî, yanî Swêdî hat bûn, Erep hat bûn, Kurd. Wa bizanim şana zî bû bo êmê Kurd ke deng bidatewe li nav hemû milletekan ke Kurd wa pêşkewtûne û ew corê festîvalane dekin. Festival bi piştgiriya Şaredariya Stockholm û Dezgeha Olof Palme birêve diçe. Şemendefera Festivala Filmên Kurdî li Stockholm birêket. Ji bo wêjeya Kurdî bigiştî û ji bo sînema Kurdî bi taybetî bûyereke dîrokî ye bi hemû pîvanan. Salih Kobanî Kurdistan TV, Stockholm.